Mîrektiyên Kurdan çawa li dijî hev şer kirine, çawa xwîna hev vedixwin. Çi biye ew? Çi jê dixwazin? Îro çi jê dixwazin? Mesela binêrin, Qoricî radibe ji herêmên cuda ê Bakurê Kurdistanê radibin tifingê xwe, sîlehê xwe digirin, dewletê destê xwe li pişta wan xistiye ya, diçin heta Başûrê Kurdistanê. Xêr e, em diçin şer dikin. Çima? Ê mêr e ya, qehreman e. Qehreman e, diçe Başûrê Kurdistanê şer dike. Ê dihere. Tere nêçîra mirovan. Ya dikuje ya bi xwe gever dibe. Ya hişê mirovan nagire. Tu bêjî di berdêla pere ez bawer nakim sib pere be. Ya însan ji bo pere çawa radibe diçe nêçîra însana ye. Hinek heval dibêjin ji kerema xwe re di bernameyê de efendîbûna xwe biparêze, uslûba xwe biparêze. Yanî kurdekî ji bakurê Kurdistanê bi tevê kurê xwe, birarziyê xwe, xwarziyê xwe rabe mîna ku diçe nêçîrê biçe.